Hêjayê Nawaf Reşîd, nûnerê Partiya Yekêtiya Kurdistana Sûriye li Herêma Kurdistanê mêvanê min e. Ez dê ji wî bipirsim mêvanê min e li stûdyoyê. Hêjayê Nawaf tu bi xêr hatiye Kurdistanê. Te dît Hêjayê Hoşeng got em kaxezên nû bidin alî. Em qala niha bikin, Sûriya niha pêwîstî bi yekgirtin û yekhelwêstiya Kurdan e, divê bi hev re bin bi wergirtina mafên xwe. Hûn jî heman tiştê dibêjin. Lê gelo dirustkirina vê yekhelwêstiyê û yekgirtina hewa mumkin e çawa çêbe? Hat, ême ji xwe ême em du helwestê cuda ne. Belê. Zêdetirî 12 sala du helwestê di devera Kurdistanê de cuda. Ême destpêkê em li gel miletê Sûrî bûn, ê wan li gelî rejîma Sûrî bûn. Ême em li gel xwepêşindana bûn, ê wan dijî xwepêşindana bûn û çalakvanê me û nûnerê me kirin zindana û kirin hepsa de. Em behsa berê nekin yan ji kerem. Baş e ez tê. Em ê behsa îro bikin. Em ê çawa wê yek helwêstî wê yek girtinê. Heta ez behsa niho bikim divê ez behsa a de bikim. Ême me ziyadtirî sê Rêkeftina kir. Hewlêr yek û Hewlêr di du û Duhok di bin serpereştireya cenabê serok û mixabin tiştek nebû. Ista tiştek taze çêbû, tiştek nuh çêbû. Giringiya wê, giringiya û pêwistiya yekrêziyê wê wê wextê baştir bû ji anha. Anha heger em îro yekrêziyê bikin û em li gel wekû Me destpêkê me gotî ê me em li gel miletê Sûrî ne dijî rejîmê ne. Tiştek nuh çêbû li Sûriya de. Heta em karibin bi yek helwestê tiştin ji peye de tê xwestin. Anha îro roj hetanî em karibin divê yekem tişt yekem tişt bibêje ez li gel Miletê Sûrî me û dijî rejîmê me. Diwem çişt divê bibêjê ez pkk li nav min nîne. Pkk baş e miletê Sûrî miletê Sûrî bi tevayî ista anha bi tevayî bi hemû pêkhatiyê xwe çaverê dike sibî hikûmetek demikî û qonaxek sê meha û paş wêna hikûmetek çêbê û şereketiya hemû miletê Sûrî bi hemû pêkhatiyê wêna. Hetanî em karibin li gel hev herin Şamê û em danîşin bi xelkê Sûrî re divê PYD, pkk xwe bê elaqe bike ji pkk, divê xelkê zindan û hepsa de hepsê xwe vala bike heta ana heşt dubatê ku Kurd ji rejîmê veqetiyabûn heta anha çarenûsa wan ne diyar e. Behzad Dorsin çarenûsa wî ne diyar e. Gelek xelkê me û çalakvanê me çarenûsa wan e xwe kiribû dewsa rejîmê de ne bes êma em dibêjin. Ji mudîrê mintiqa Dêrikê û hetanî tu bigihîjê mudîrê nahiya Amûdê û reîsê hikûmetê dema Beşar el Esed de wextê qutbû dibêjê ev biraderana li gel hikûmetê bû. Anha heta em xwe ji bên vê metirsiyê xe ême ji bo metirsiyê ne ji bo tiştekî dî. Dewleta Tirkiya qebûl nake pkk li ser sînorê wê bê paş Sûriya neh jî. Û zêdetirî carekî êrîşî deverê me kiriye. Hetanî ku em karibin li gel hev herin. Hûn çi ji wan dixwazin heta ku bi hev re bi yek dest biçine Şamê? Ême em ji wan dixwazin yekem tişt îlana xwe bikin bibêjin ême em li gel muaredê ne fermî ragihînin. Duwem tişt hepsa vala bikin û heçî xelkê çarenûsa wan diyar bibê. Heger bi çi rengî bê diyar bibê di zindanê wan de. Siyem tişt bibêjê pkk ez bê elaqe me ji pkk û kesî biyanî li vir namînê û her kesê li vir bimînê di nav PYD de, di nav Qesed de, di nav Besed de xelkê Sûrî ne. Xelkê Sûrî ne. A din bibêjê ê min sînorê hewbeş ev neqşeyê ku henin ê min ez pê pabend im pê û ê min wê cihê îhtîmama min û parastina min bê wekû xaka min û erda min. Wê katî tiştek namîne em ê wê çaxê li gel hev herin û em ê îcarê tiştê tê xwestin em ê li gel hev Ege vana razî nebû, vana nekir, qebûl nekir, hûn ê çi bikin? Hûn ê tena serê xwe biçin Şamê? Ê min ez dibêjim heger evana qebûl nebin, ji xwe devera me di bin metirsî gelekî mezin de ye. Divê em herin Şamê ne bes ji bo xatirê em helwesta xwe Kurdî diyar bikin, divê em helwesta metirsiya devera me jî diyar bikin. Em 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 demanata em karibin demanata bistînin ji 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 Tirkiya ji. Hûn bi serê xwe hûn tenê biçin? Hûn tenê biçin Şamê? Ew katî ku çare nebê em ê li gel em ê li gel PKK herin em ê bêjin em PKK ne û em dijî dewleta Tirkiya ne û heger em li gel wan herin divê em jî rajin çekê sibî şerê Tirkiya bikin. Ema hûn ji hûn bi xwe jî dibêjin em tenê herin em ê lawaz bin. Em ê mafên xwe weke pêwîst wernegirin. Em ê nebibin şirîkê Sûriya nû. Yekrêzî hêze xurtbûn e. Bi tenahî lewazî ye. Bes ew lewazî bi destê kê ye? Ew dema wexta ku em wê kate ku îdare û ew destkeftiyê ku anha berêz Hoşeng Osê behs kirin, wexta ku em li gel hev bana û em hevbeş bana belkî anha cihê me baştir ba û xelkê xelkên me bipirsiya. Ista divê em ê xelkê bipirsin. Evrû pêwîst e. Hûn li pêşiya berpirsiyariyê ne. Ew derfeta evrû ke bo Kurdên Sûriye hatiye pêş mumkin e salê dî neyê pêş. Hûn çima amade nînin dest bi dialogê bikin, rêkeftinê bikin, tenazula bikin bo xatirê parastina eva di dest da mayî. Metirsî li ser Kobanê, li ser Qamişloyê heye. Bi serê xwe Girê Spî û Efrîn û Serêkanî çûye. Vaya çend rojan da Dêrezor û Til Rifet û Minbic çû. Ne bes e gelo? Temam. Metirsî li layê kê ye? Ji layê kê metirsî? Tu bêje ji layê kê ye? Ji layê Tirkiye. Ji layê Tirkiye ye. Heger ev bi vê baweriya an hate got ewa jî wê bibêjin hesan e, jê hesantir nîne. Hesan e. Bes ê me wekû beşê Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêkê em wekû Kurd şirîk in, hewbeş in bi hemû pêkhatiyê Sûriya de di pêşeroja Sûriya de. Bes em nabînin heger em bi tenha xwe bin wê baştir bê ku em ne li gel hev bin. Heger em li gel hev bin baştir e. Baş e Girîman me got, Girîman vaya PYD û QSD û YPG û Hêzên Sûriya Demokrat hemû hatin gotin me destê xwe ji PKK'ê şuşt êdî bandora we li ser wan nema û em bi serê xwe ne qirara me destê me de ye. Wê çaxê metirsî li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê radibin? Xilas dibe? Tirkiye dev jê berdide? Na, na, ê min ez hez dikim tiştekî bibêjim bo ez nekevim berevaniyê di ber dewleta Tirkiye yek bêje wela berevaniyê di ber dewleta Tirkiye de dike. Baş e. Ez dibêjim heger dewletek taze çêbê û heger wekû anha biryar û qeraratê ku çêbibin nabî Kes derbasî xaka Sûriya bibe siyadeta Sûriya dewlet wekû dewlet siyadeta wê heye. Nabê xelk derbas bê heger behane tune bin. Heger behane hebin, behane hebin em nikarin ne li ba Türk Amerîkiya biaxivin, ne li ba Fransiya biaxivin, ne li ba dewleta xwe biaxivin. Dewleta me yî ku sibî bibê wê nikaribê Parastina siyadeta devera me bike ji ber ku. Hîç hewleke navdewletî heye bo li hev nêzîkkirina hewa? Mesela Amerîka, vaya şandê Fransî. Hewldan, hewldan heye bes her wextî jî bi hewldan bi van şert û merca re tê. Ew hewldana hanê heger nebê yanî yek yekî tune dike xatir. Yek yekî tune. Ema waqe'ê heyî şert û mercan dixwaze. Bi rastî jî waqe'ê heyî giraniya şert û mercan hel digire. PKK li Qendîl çije ye. Yanî dibe em herin Qendîl, ji Qendîl PKK ji Qendîl bînin herin Şamê bêjin evana Kurd in şirîkê me ne. Em Kurdê Sûrî nin. Kurdê Sûrî li gel em em ê li gel hev herin. Em ê ne PKK, ne Kurdê Tirkiye û Kurdê Iraqê û Kurdê Bakur em ê li gel hev herin. Em ê Kurdê Sûrî li gel hev herin. Divê ragihînin bibêjin em Kurdê Sûrî ne. Û yek. Hûn bi serê xwe çûn Girîman em bêjin hûn bi serê xwe çûne Şamê û ev hêzên diyên Rojavayê Kurdistanê yanî cudabûna xwe yan jî bêbandoriya xwe ranegihand. Temam. Wê çi çêbe? Ême dîtina min de Sûriya qebûl nabe pêşerojê de ne Sûriyak Temamî bi hemû pêkhatiyê Sûrî bê, bi hemû miletê Sûrî bê. Sûriyak divê wiha bê. Di qonaxa tê de ê min dîtina min de wê bigihê hetanî asta federalîkî di navbera xelkê wê de. Mewzûê me em bibêjin wela hema em herin bi hev re ji bo em xurt bibin û em berberiyê bikin gelo heger ew bi me re bin û ew û tiştê ev şert û mercê niştîmanî ê ku tiştê niştîmanî tê evê ku min got di warê niştîmanî de ye. Heger niştîmanî bi cî bi cî neke em ê karibin Berevaniyê di ber xwe de bikin û em wan ber xwe de bikin dijî Tirkiye û dijî hikûmeta Şamê. Hûn li ser ekranê dibêjin em hev re biçin em bihêztir in. Ew Mezlûm Ebdê di nava sê rojan de du caran behsa dirustkirina yekhelwîstiya niştîmaniya Kurdan û daxwaza harîkariyê ji desthilata Herêma Kurdistanê jî kiriye. Ê baş e çima tenê ev tişt li ser ekrana maye? Çima di pratîkê de hûn pêngava nahavêjin bi rastî jî bibin yek helwêst û bi hev re biçin Şamê? Xatûn, li gel wan e, li gel wan e. Ji bedêla ev gotinê got dibêjê. Ê hûn jî şertê xwe rêz dikin. Vaya anha te dinya ke şerta. Ne şert e, va ne şert e. Ne şert e. Vaya xelkê Sûrî wê jê bixwazin berî ku wê ji min bixwazin. Wê ji min bixwazin ez dikarim bibêjim. Bera mezlûm bibêjê, bera mezlûm ragihînê aniha bibêjê. Di Hewlêr yek de jî got temam e û di Hewlêr do jî got temam e û di Duhokê de jî got temam e cenabê Kî nahêle temam be, kî nahêle? Ne ne. Temam, got temam e lê kî nahêle bi cih bibe? Kî nahêle hûn li hev nêzîk bin? Ê me na min de ê wan ne xwediyê biryara xwe ne. Biryar ne destê wan de ye. Kî biryara wan dide? Biryar destê PKK de ye. PKK biryara sereke destê Qendîl de ye. Donî Abdullah Oclan tesrîhek di hundirê zindana xwe de bo biraziyê xwe de bo dewleta Tirkiye Cemîl Bayik û hevalbendê xwe li Qendîlê got Selahiyat nînin Abdullah Oclan van tişta amaje pê dike. Wê çawa qebûl bike li ser Mezlûm Kobanê got tiştekî bike ne di bin kontrola wan de be. Tu bêhîvî tu bêhîvî ji yekgirtina Kurdan. Ê min ez bêhîvî me ez hêviya me ew e ku qebûl bikin û metirsiya ku em di bin gefa Tirkiya de dewleta Tirkiya de Qebûl nabe. Usta ciyê ku bir çûbûn devera erebî ew katê wê îtîfaqiyata de û di rêkeftina de jî me digot îşê me li devera erebî tune. Li bin Bicê tune. Li Reqayê tune. Ev desthilata niha li Sûriye hey. Ev desthilata niha li Sûriye, ev hikûmeta veguhêz hey. Ev ev hêza ku hatiye pêş ji nîşka ve paşî 54 sal. Çi ji Kurdan dixwaze li Sûriye? Kurda Ba re axivîne. Ê me heta Ji we re gotiye çi dixwazin? Heta ista ser ragihandinê dibêje. Ewa ista xalê pehne. Sûriya Sûriya giştiye miletê Kurd hewbeş e di Sûriya pêşerojê de. Û hemû pêkhatiyê wê hewbeş in di Sûriya pêşerojê de. Ew anha wekû bidayet, wekû tiştê dibê ragihandin ev e. Wê me jî em wê dixwazin. Ew katê ku nebê wê demê de gelek baweriyê me de Sûriya venagerê na zîvrê paş de. Heger ew nebê wê tu çareserî jî Sûriyar nebê. Ji ber ev dewletê ku tewafiq kirine hetanî Ehmed Şer'a hatiye Bo bêje Ehmed Şer'a wekû dîndarekî, wekû fesîlekî dîndar wer bibe hakimê Sûriya ji bedêla diktatorekî dî ê min ti carî min bawerî nîne bi. Ji wê Newaf Reşîd nûnerê PDKSê Sûriya li Herêma Kurdistanê tu bi xêr hatî. Gelek spas. Bi hîviya rojekê em hewa guftûgû bikin li ser hûn bûne yek êdî. Xilas bûye nakokî nemaye. Gelek spas.